Di bin her çadirekî de li vê derê li kampa penaberên Efrînê em rastî çîrok û serpêhateyên cuda û balkêş tên. Xalîde zarokeke Efrînî 11 salî ye. Ew û malbata xwe ji gundê Çeqmaqa yê Efrînê li vir bi cih bûye. Xalîde xwediya dengekî zîz e, stran û kilaman bi nefesên kûr û hestên bi bandor dibêje. Bila bimram nediba bin çadira li Fêfînê Ev çi hal em tê dane mafê mirovan nabînê Roj bûne sal derbas nabin ew zaneyî dikişînê. Gava tu guhdarî Xalîde dikî, zozan û newalên Çiyayê Kurmênc di ber çavên te re derbas dibin. Di dengê wê de êş û hesreta welatekî tê nîşandan. Em niha li kampê berxwedan rûniştine de diçim çandê, fêrî muzîkê dibim, strana dibim, em min em hevalê xwe em fêrî strana dibin, em derdikevin ser mesreha jî, em bi hevdu re strana jî dibêjin. Hilmî min tembîrek min jî hebe û ez dixwazim tembîrek min jî hebe hilmî min ez tembîrê lê xim. Weyla xwişke weyla bira ji dest hov û ji dest guran em kişîne herêma Şehba dûrê ketine ji cih û wara. Li pêşiya çadirê derbiderbûnê zaroka dengbêj zor û zehmetiyên jiyana li kampê dihûne û bi kesera dilê xwe yê xemgîn rojên berê li warê xwe yê rengîn li Efrîna bi şên û ber dike kilam û dilorîne. Bi şev sar e bi rû germ e jiyana me wek cenim e nabînim rez û zeytûna alîk cehe yek genim e. Bavê Xalîdê behsa zîrektiya keça xwe dike. Dibêje xewn û xeyalên ew jê mehrûm maye, Xalîde pêk tîne û tevî derfetên teng ew ji Xalîdê bawer e û serbilind e. Me gul dengê Xalîdê na Xalîde, ez û Gêndova wek ke em heval bi hev de re mezin dibin. Ev pî nahesînim in ez bavkê Gêndo me. Ez pî nahesînim meselen ke ez mesûlê Gêndo me. Ev pî dihesînim em hevalê hev din e. Û ew wel însan ji min ji dengî Gêndo hez nekiriba min meşhûr nedikir. Ji dengî gênda hez kir, meraqî gênda, hunînbînî gênda. Kewn û epî hesîm hilmek di dilî min de, perçok ji dilî min derketî derve û diheqiqî. Va perçebînî derketî dilî min, ji pî çavî min e, her eh dengî gênda dibîsim meraqeke hilm, epî dihesim eh hilmek xwe diheqiqînim, ne xalî de diheqiqînî. Were dayê so çendê çend sal in pişta xwe daye dayka dela rojekê nexêrê ra berê xwe nêzbirand lê got dayê tu hey li mihêla tu tuneyî li agirê kulê masî ma zivistanê keve berf dibare kulê berfê hûre hûre birîna dilê a dilê min dêşine ax li me li me hêla fermandarê min e dayê. Mîna bi sedhezaran Efrînî çavê Xalîdê li riya vegera Çiyayê Kurmênc e. Ew ji vê yekê bawer e, bi vîndariya dengê xwe vê înan û hezkirina welêt distire. Nakim terika Efrîna pîroz wek wê dinyayê nîne. Be wê jiyan bi min tele Can û wijdan deşîne. Çi dibe bila bibe em me birijînin xwînê. Sonda me bi çayê kurmênc em me herin Efrînê. Neviya Meryem Xan û Eyşe Şanê ye û ji dengê Cemîl Horo bavê Selah hêz vegirtiye ku çand û kelepûra gelê xwe bi dengbêjiyê diparêze. Hêvî û rewşa wan vedibêje, Xalîde Brahîm stêrkeke dixwaze li çiyayê Kurmênc şewq bide. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Şehba.